Li gorî raporteka nihênî ku li ser rewşa ewlekariya Kerkûkê hatiye berevkirin û bi Wezareta Navxwe ya Iraqê hatiye şandin, wezaretê bi nav û nîşanên nihênî û bi awayekî lezgîn komeka rêkaran girtîne ber û raport jî Kurdan bi encamderê bûyerên teror û revandin û kuştinê li Kerkûkê tohmetbar kirîne. Ev raporta nihênî ku NRT li çavkaniyên taybet dest xwe xistîne ji şeş laperan pêk hatiye û li gorî dîvçûn û zanyarên NRT jî raport bi hevbeşî ji aliyê sê kesan ve hatiye nivîsîn ku du ji wan erebên Sûne ne û li dezgehên ewlekariyên Kerkûkê berpirsayetî heye û ew ê din jî Tirkoman e beriya niha parlamentarê Iraqê bû û di niha de berpirsayetiya hizbî heye li wî bajarî û nav û berpirsayetiya wan aliyan li cem NRT paristiye. Raport ku bi nav û nîşana raporta taybet bi bûyerên terorkirinê li parêzgeha Kerkûkê bi awayekî neyênî arasteyî Bexda hatiye kirin. Li destpêkê amaje bi pêyekê hatiye kirin, li Kerkûkê zincîreka bûyerên terorkirinê bi awayekî berdewam rû didin ku bi tenê pêkhateya erebî kiriye armanc. Di raportê de amaje bi wan kerestan hatiye kirin ku karê terorkirinê pê hatiye encamdan û dibêjtin, encamderên bûyeran otomobîlên hilgirên tabloyên Herêma Kurdistanê bûn û dibêjtin, ew kesên rêgir bûne li hember projeyê kurdî li Kerkûkê dikene armanc û wan ciha jî dikene armanc ku rasteqot bine sedema jiyan jî destdanê. Li gorî wê raporta ku li ber destê NRT ye, proseya terorkirinê bi ser sê beşan de hatiye parvekirin, ew jî, Kipkirina wan dengên siyasî ku berovajiya nerîna Kurdan e, ji navbirina wan kesan e ku li dam û dezgehên hewalgirî de kar dikin û li dîf rastiya bûyeran û eşkerekirina tawanên terorê digerin. Ladana wan astengan ku dihêne hember bizavên herêmê bo kontrolkirina petrola Kerkûkê, wekû di raportê de hatiye. Li her yek ji wan beşan jî hejmareka bûyerên terorkirinê bi bûyeran êxistine ber çav ku kesayetên siyasî û îdareyên Kerkûkê kirîne armanc. Her li gorî raportê, di meha 12 ya sala 2015 de Mihemed Xelîl Cibûrî Serokê Kutleya Erebî li Civata Parêzgeha Kerkûkê li taxê Tis'îna wî bajarî hatiye terorkirin. Û ew yeke jî berçav kiriye ku beriya niha Mihemed Cibûrî pêşmerge bi herifandina gundên erebî tohmetbar kirinbû û bi wê armancê jî skala gihandiye Serokatiya Wezîrên Iraqê. Êka din ji wan bûyeran di raportê de amaje pê hatiye kirin, terorkirina Muqedem Hatim Kerîm Hemdanî li 25 Huzerana sala 2016 ku rêveberê beşê regeznama Kerkûkê bû û ji aliyê hejmareka çekdaran ve ku otombêleka cûrê Opel bi wan bû li naverasta Kerkûkê û li nêzîkî geraca Bexda teror kirîne. Li gorî raportê, bi armancgirina Muqedem Hatim Hemdanî piştî raspardina wî hat wekû rêveberê proseya Karta Niştîmanî ku hizbên Kurdî bi hemû awayekî red kirîne û dijî wê rastê ne, wekû di raportê de hatiye. Her li gorî raportê, li roja sê Eylûla sala 2015 Şêx Hisên Elî Salih Cêborî Serokê Civata Qeza Hewîce li sînorê Kerkûkê teror kiriye. Şêx Hisên Cêborî yek bû ji wan dengên diyar ku dijî vegerandina Kerkûkê bû bo ser Herêma Kurdistanê. NRT lê dirêjiya dîvçûna xwe de kariye li rêka çavkaniyên din belgenameka din girêdayî bi wê pirsê dest xwe ve bêxîtin ku nivîsîna berpirsê nivîsînga şûnkarê Pêşkeftiye Wezareta Navxwe û bi awayekê nehênî û bi awayekê lezgîn li 12 12 2016 arasteyî nivîsîngeha Wezîrê Navxwe kiriye. Di vê nivîsîna nehênî de ku dest bi NRT ketiye tê de amaje pê hatiye kirin ku şîngarê pêşkeftiyê wezaretê raporta proseya terorkirinê li parêzgeha Kerkûkê dîtiye û ferman daye bi pêkanîna lijneyeka vekolîne di wî biyavî de ku di heyameka diyarkirî de lijne hatiye raspardin ku raspardiyên xwe pêşkêşî wezaretê bike. Her li gorî zanyarê NRT, piştî derçûna wê nivîsînê sê lijneyan li Bexda seredana Kerkûkê kirîne û lijneyekê pêşniyara guherîne kiriye di postên ewlekarî de.